Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja bira û xwehên ezîz em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Melûmê we ye ev dersê me li ser eqîdê ne, li ser eqîda eqîda Îslamê, baweriya Îslamê. Ji eqîda Îslamê em vêga hatine ser Mesela mijara mijara esma û sifetê Xwedê Teala em em wan ji hev re dibêjin. Îdî em ê îro sifetê ilmê em ê ji sifetê ilmê dest pê kin û em ê pê de herin. Sifetkî ji sifetê Xwedê Teala jî ilm e. Yanî Rebbê kaînatê elîm e. Bi tabîra Quranê elîm e. Xwedê Teala Celle Celaluhu alimê kullê şeya ye. Yanî Rebbê alemê her tiştî dizane. Yanî bi aqlen jî meriv gava tefekur bike ê ku vê alema ne serî û ne binî û bi vî şeklê xweşik sewq û îdare bike û muhafaza bike û her îhtiyaciyê zîrûha û mexlûqa temîn bike. Ev yanî melûm e ê ku ne xeberdar be nikare yanî mesele vî tiştê hanekê bike. Ji ber vê ê ku xwediyê ilmekî mutleq nîn be, xwediyê zanebûneke mutleq nîn be, bê hed û hesab, ji her tiştî ne xeberdar be, ji her tiştekî her tiştî nizan be nikare vê kaînata evqa bi vî şeklê ecîb sewq û îdare bike. Çunku temamê zerrê kaînatê bi sewq û îdara Rebbê kaînatê diçin û tên û dizîvirin û û hebûna xwe muhafaze dikin û wesair vî şekilê her tişt di bin teserufatiya wî de ye. Îdî ji ber vê em dizanin kî Rebbekî me heye ku bi her tiştî zane. Hem her ehwalê me jî zane jê xeberdar e û hem jî temamê kaînatê jî dizane pê çi dibe çi nabe tevî zane. Delîla wehyê jî delîla Quranê ji xwe delîlê me yê eqîdê ku zêde yanî delîlê ku îhtîraz lê nayêne kirinê delîla eql e delîla neql e. Yanî aqil ji xwe em zanin çi ye. Neqil jî ev yanî delîlê ku wehya Xwedê ji enbiyayê xwe re ji pêxemberê xwe re şandiye û vê paşiyê jî ku wehya ji Hezretê Muhammed re sallallahu aleyhi ve sellem ku pêxemberê temamê însaniyetê ye jê re şandiye ku ew jî Quran e û sunneta pêxemberê me ye. Di wir de jî Xwedê dibê la texfa aleyhî aleyhî xafiye. Yanî tiştekî ji Xweda veşarî tine. Her tişt jê re eyan e. Yanî mana wê her tiştî dizane. Fil ardî wela fis sema. Ne di erdê de tişkî ji Xwedê veşarî heye, tişkî ku Xwedê nizanbe heye. Û ne jî di asîmana de, di wekî dî kaînatê de tiştekî jê veşarî tine ye. Gelek ayetê Qur'anê di vê mewzûê de hene ku Xwedê Teala Celle Celaluhu di gelek ayetê Qur'anê ne ku Xweda alimê mutleq e, her tiştî dizane, tiştekî jê veşarî tune ye. Ev jî ji me insana re, bilxasa ji me musulmana re hem mizgînî ye hem jî tehdîd e. Yanî ji alîkî ve mizgînî ye, elhemdulillah em musulman in, me bawerî bi Rebbê xwe aniye, em jê re îbadet dikin, em jê re em îtaata emrê wî dikin. Û ji ber vê yekê ku yanî Rebbê me ku bi ehwal û halê me û kaînatê bizanibe Rebbekî me yê afqa xwediyê vî ilmê mutleq, vî ilmê bê hed û hesab. Rebbekî merivî wilo hebe ku ji her halê meriv xeberdar be, gava li me be tengî di hawara me de were, çunku em li ku dê dibinê em di. Li bikevine binê behra jî Rebbê me xebera wî ji me heye. Ew Rebbê me yê ku em hene ku xebera wî ji me heye, em di bin hifz û muhafeza wî û kontrola wî de ne. Yanî Rebbekî merivî wiha hebe ku ji her halê meriv xeberdar be, çi îhtiyaciya meriv pê çêbe, bi îhtiyaciya meriv dizane û wexta meriv lê bike hawar jî zane em li ku ne, di hawara me de were. Ê Rebbekî merivî wiha hebe ji meriv re yanî tiştekî mezin e yanî. Ger meriv pê kêfxweş bibe, mizgînîke mezin e ji me re, ger em yanî ev ya emniyetekî dixe qelbê însan de. Guvenekî, emniyetekî dide qelbê însan ku em ne bêxweyî ne û em ya jî xwediyê me em li ku bin, mesele xebera wî ji me heye di hawara me de kare were. Bi vî şeklê hanê mizgînî ye ji me re. Ema belê bi şeklekî dî jî wexta em bêemriya wî bikin, wexta em isyaniya wî bikin, em nankoriyê evqa nimetê li me kiriye em li hember van nimeta, van qenciyê Xwedê û em nankoriyê bikin û em rabin îtaeta emrê wî nekin, îtaeta hinek însanê besîtê beredayî ku ne ti menfeet û zererê nikarin bidine meriv, acîz Mesela meriv rabe îtaeta emrê wa bike û vî Rebbê afqah Rebbê vê kaînata mezin ku her tişt destê wî de ye, xêr û şer û ewk û nîmet û ezab û her tişt di bin qudreta wî de ye, Rebbekî merivî wiha hebe û meriv îtaeta wî neke, ev nankorîke mezin e. Ha êdî ji ber vê gerek em ji vê nankoriyê em bikin tebî ger em bitirsin çunku însanê nankor Xwedê ezab ji wan re hazir kiriye. Yanî nankoriya me ji me re namîne û Rebbê me em li ku bin jî kare me ceza bike. Yanî ille ceza namîne axiretê carê ye li dinyayê jî Xwedê Teala ge bi musîbeta, bi bela, bi gelek tişta Xwedê Teala meriv pozê meriv difirkîne yanî meriv ceza dike. Ji ber vê jî gerek em bitirsin. Yanî em ku ev ya ayet ku dibê Xwedê Teala tiştek jê veşarî tine, ji her tişt jê ve eyan e, her tiştî dizane. Ve huwe bi kullî şey'in alîm bi temamê tişta Rebbê kaînatê dizane. Ev ya jî tehdîdek e tabî ji me re gerek em bitirsin. Za em zanibin kî em çi bikin, zulmê bikin, neheqiyê bikin, bêemriya Rebbê xwe xwe bikin, te'dê û eziyetê bidine însanê der û dorê xwe. Va tiştê ha Rebbê me xebera wî jî heye, kare me her weqit ceza bike û cezayê wî jî zehf nêzîkî me ye wexta ku em nankor bin. Bi vî şeklê hanê Tabi ilm sifetkî Xwedê ye, sifetê Xwedê Tealayî qedîm e, ev ilm sifetkî Xwedê yî qedîm e. Ziddê ilmê yanî tersa wê cehl e. Haşa cehalet ji Xwedê re memnû e yanî haşa nabe ku Xwedê Teala cahil be, me delîl gotin delîlê eqlî û neqlî. Mesela ayet nedî jî em bibêjin ve ennallahe qed ahata bi kulli şeyin ilma. Yanî ev jî ayeta Qur'anê ye. Rabbê vê kaînate hanê ku Allah e navê wî her tişt bi ilmê xwe her tişt xistiye çemberê de. Yanî tiştekî ku ne di daîra ilmê Xwedê de be û Xweda jê xeberdar nîn be pê nizanibe tine ye. Her tişt bi kullî şeyin Temamê şeyê tiştê ku di kaînatê de hene û tiştê ku hê tine ne jî, hê Xwedê nexuliqandiye jî, Xwedê Teala her tiştî dizane. Werhasilî em zêde dirêj dirêj nekin hatiye fêmkirinê. Yek ji sifetê Xwedê Teala jî heyat e. Heyat jî yek ji sîfetê Xwedê Teala Celle. Yanî ev Rebbê me yî ku em xuliqandine û ev kaînat, alem xuliqandiye, yanî sax e, ne miriye. Yanî ê ku bêreh be, mirî nikarin tiştekî bikin. Ne ji xwe re fayda we heye, ne ji kesî re heye. Ev Rebbê vê kaînata hanêkê sax e û saxiya wî jî daîmî ye. Yanî ji berê ve sax e û heta hetayê jî wê sax be, ti car namire, mirin ji me re heye ema ji Rebbê vê alemê re tine ye. Mesele yanî me berê me got, Rebbê me ne weke mexlûqê xwe ye, Xaliq nabe weke mexlûq be. Êdî ji ber vê em berê mirî bûn, em tune bûn. Yak em damlak av bûn, pişta bavê xwe de bi xwe de bûn. We ya xwe yanî mesele vî şeklê ha. Ama Xwedê Teala em reh xiste me, em ketine rehma diya xwe de, Xwedê Teala em xistine rehma diya me û di wir de reh xiste me û bi şeklê me anîne vê dinya ha. Ama ev dinya ha jî weke rehma diya me rojkê me ji vê dinyayê jî derkevin. Çawa em ji rehma diya xwe derketin hatin vê dinyayê, rojkê me ji vê rehma diya xwe em ê ji vê dinyayê jî derkevin, em ê here derbasî axiretê bin. Em ê bimirin. Wî şeklê hanê mirin jî tebî ew qonîke mewzûeke em ê di ciyê wê de înşallah bêjin mirin çi ye, mirin çawa ye. Ama Rebbê me daîm sax e. Yani ne weke me ye. Ji berê de sax e û her wê sax be, ti car namire, mirin jê re tine ye. Ev jî gelek delîlê eqlî neqlî zehf in. Delîlê ya mesele delîlê eqlî mirî em li ber çavê xwe dibînin ê mirî be ê bê reh bin. Mesele weke dara, kevira felana vana nikarin tiştekî ji xwe re bikin heta nikarin ji kesî re jî bikin. Mesele însanekî mir mir îdî fayda wî ji wî re tine dirize diçe. Îdî ji ber vê ne ema Rebbê me em dinêrin wexta li me dibe tengî em gazî dikinê di hewara me de tê. Ha demekî dengê me diçî ev yanî îlm û mesele zanebûn û qudret û ev tiştê ha tev ji sîfetê heyatê ne bi heyatê ev tiştê hanêkê hebûna xwe nîşan din. Yanî wexta ku heyat di tişkî de tune be ne guh heye yanî ne bihîstin heye, ne mesele dîtin heye, ne ilim heye, ne qudret heye, ne ne mese îrade heye, ji miriya re îrade tune. Ev tev ji sîfetê heyatê, bi sîfetê heyatê hebûna xwe nîşan didin. Îdî îdî heyat jî Xwedê Quranê de jî Xwedê Teala Celle Celaluhu li ser heyatê gelek ayet hene ku Rebbê kaînatê Rebbekî hey ye, haşa nemiriye, daîm hey ye, ti car mirin jê re tune ye. Xwedê di ayetekî de dibêje Huwel heyyu la îlahe illa hu. Xweda xwedî heyat e. Ji wî pê ve îlah tune ne. Heyata temamê însana, kaînata, mexlûqa jî heyata van tev ji Xweda ye Celle Celaluhu. Eger Xweda nexweyî heyat bana nikarîbû heyatê bide kesî. Ama min nêrên Rebbê kaînatê her roj bi milyona mexlûq dixuliqin û însanê zîruh nêrî rih dikeve wa de Û bi vî şeklê hanêkê hebûna xwe ev wî şeklî ev kaînata hem dinêrin ji ê xwedî rih ji ê zîrûha ji ê xwey heyat kaînat tijî ye. Mesela di ayekî de dibêje Allahu la ilahe illa huwel heyyul qeyyum. Allah ew îlah e ku jê pêve îlah tine ne. Heyy e yanî xwedî heyat e û qeyyûm e yanî her tişt hebûna wî ji kîsî wî ye, hebûna her tiştekî jî bi wî ye. Vî şeklê hanekê ev ev sifetê hanê zêde em li serê bisekinin îhtiyac nake çunku melûm e ama ji ber ku Rebbê me xwe di Quranê de bi van sifeta xwe bi me daye hînkirinê. Ev sîfet ji xwe re gotine, em jî dibêjin ya na, belkî îhtîyaciya meriv bêje jî neke, çunku ev tiştekî melûm e. Yek ji sîfetê Xwedê sem e. Xweda Celle Celaluhu semî e. Bi tabîra Quranê semî e, xwedî sem e yanî xwedî bihîstin e. Ama bihîstina Xwedê çawa ye em wê nizanin. Yanî Xwedê çawa dibihîze? Çunku em zatê Rebbê kaînatê kes nizane. Zatê Rebbê kaînatê tiştekî çawa ye kes kes nizane. Em Rebbê xwe bi sîfetê wî nas dikin. Sîfetê wî jî ê ku wî ji me re gotiye di kelamê xwe de, kelamê xwe yê qedîm de di Quranê de ji me re beyan kiriye. Rebbê me xwe çawa ji me re tarîf kiriye, beyan kiriye em bi wî şeklî Rebbê xwe zanin. Rebbê me gotiye ez semî im. Bizanibin ez semî im yanî ez dengê we dikim. Hûn çi mesele gava tişkî ji min bixwazin li min bikin hawar dengê we tê min. Dengê mezlûma, dengê bêkesa, dengê însanê tengiyê de, dengê însanê xwe muhtac, dengê wa tê min. Bira dilê wa rehet be ez dengê wa dikim, ez ji her tiştî pirtir nêzîkî wan im, ez ê di hawara we de werim. Wexta hûn li min bikin gazî, fed'ûnî estecîb lekum. Gazî mikin, li min bikin gazî, ez ê di hawara we de werim. Bi vî şeklê hanê em bira dilê me rehet be, Rebbê me dengê me dike. Tabî ev jî delîlê eqlî, delîlê neqlî hene ji vê re. Delîlê neqlî, delîlê ê bi eqil mesela em dibêjin. Gelek însan li li wa dibe mesela ewk Mesele yanî gava ku li wa diba tengî te dî gazî Xwedê kirin, tenî ew îhtîyaciya ji wê tengiyê Xwedê Teala wan derxist û ev ya bi her kesî di heyata xwe de ev tiştê hanê dîtine. Duayê însana qebûl bûn bûne, kirina gazî, kirina hewar di hew Xwedê di hewara wan de hatiye, sebebek ji wan re derxistiye. Te dî Xwedê Teala ji bo îmtîhan ev dinya ciyê îmtîhanê, îmtîhan îptal nebe. Xweda wilo xwe nîşanî me bide û wilo bi ewkîtî eşkere were hewara me, wî çaxî îmtîhan namîne. Ema Xwedê Teala sebeba çêdike ji me re. Te dî gava me lê kir hewar bi sebebekî, bi şeklekî te dî Xwedê Teala yek di hewara meriv de şand, meriv ji wê tengiyê derxist. Yanî alîkariya Xwedê ji me re perdelî ye. Yanî bi perde yanî ne wisa aşîkar li ber çav e. Lewra ku min Rebbê kaînatê aşîkar bîn îmtîhan namîne. Wexta îmtîhan nemîne ev dinya ha jî Xwedê Teala hîkmeta wî xwestiye ku mesele îmtîhan ji bo îmtîhanê çêkiriye ev dinya ha. Îdî ji ber wê heta midetekî ku însan îmtîhana xwe derbas kin îdî wezîfa vê dinyayê diqede însan wê derbasî axretê bin dî li axretê îdî îmtîhan tine ye. Artık kî îmtîhan ê kar kiribe wê ji xwe re here cennetê ebedî di ni'metê Xwedê de ji xwe re kêf û zewqê bike. Ê ku ne'ûzûbillah îmtîhanê jî winda ke wê here cehennemê ne'ûzûbillah di ezabê Xwedê de ebedî weya xwe te heta gunhê wî biqedin cezayî biqede wê di cehennemê de bişewte. Îdî ji ber vê Rebbê me elhemdullah Rebbê me semî e. Dengê me em çi denga bikin dike. Delîlê ê ewk jî hene tebî delîlê Ê Qur'anê jî hene. Delîlê Qur'anê mesele ve huwe semî'ul besîr. Yanî hem denga dike, yanî dengê me dike û hem jî Rebbê kaînatê hal û ehwalê me dibîne. Em ê vêga sifetê besîr em ê pey re em ê li serê bisekinin, vêga em li ser semî in. Em wê ji hev re dibêjin. Semî mana ê ku denga dike. Ema Rebbê me çawa denga dike ew zane. Em nizanin vêya. Çunku zatê Xwedê Teala em wê wê nanizin. Çunku Xweda di heqê zatê xwe de ji me re tiştek negotiye, xwe nîşanî me nedaye. Ema sifetê xwe Rebbekî me yî çawa heye bi sifetê xwe di Quranê de ji me re beyan kiriye. Îdî bi vî şeklê hanê ev jî ji me re hem tehdîd e, ev jî ji me re hem mizgînî ye. Yanî ji me re tehdîd e wexta ku em tiştê ku muxalifê emrê Xwedê em bêjin, tiştê Xwedê heram kiribe, Weke mesele xeybeta însanan bikin, weke em fîtnê di nav însana de bikin, weke ku em tiştê mesele kufr û tiştê Xwedê pê nerazî em ji însana re bêjin, eqîde û felsefê batil û şaş em ji însana re bêjin, em berê însana ji Xwedê vegerîn rînin. Werhasî çi kelîma ku muxalifê emrê Xwedê ji devê me derkeve, Rebbê me dengê me dike. Yanî kes nikare xwe ji Xwedê veşêre. Ji ber ku Rebbê me dengê me dike gerek em zimanê xwe di dayîra di dayîra rizaa Xwedê de em zimanê xwe îstîmal bikin. Tiştê Xwedê ku heram kiriye em ji wê dayîra helal dernekevin, nekevine heramî de. Lewra wexta em ketin heramî em xezeba Rebbê xwe dibe ku em bi ser xwe de xwe de bînin. Çunku dengê her kelîmê me heta tiştê di qelbê me re derbas bibe em di binê erda de di enciyê veşarî de em Bi dizî, bi ewk em ji insana re em tiştekî gotinekî bêjin deng diçe Xwedê Teala. Xwedê Teala ne weke mexlûqa mesafe tine ji dengkirina wî re. Çiqa em dûr jî bin, ji xwe ji Xwedê re dûrbûn tine, em daîm nêzî Xwedê ne. Yanî Xwedê daîm nêzîkî me ye. Her her ewkî dengê me me diçiyê de. Bi vî şeklê hanê ji me re tehdîd e. Ema wexta em zikr û Zikirê Xwedê Teala bikin, em tiştê xêrê ji insana re bêjin, tiştê Xwedê Teala emir kirî, ji dersa ilmê, ji eqîdê baş, ji hukm û ehkamê Xwedê Teala û wekî dî em riya xêrê nîşanî insana bidin, em di hewara insana de herin a wexta em cewaba insanê li me bikin hewar em cewaba wa de bi ew bikin. Ev tiştê ha jî Rebbê me Celle Celaluhu Mesela dengê me dike. Ji vî awayî ve ti kelîmeke zikrekî ku em ji Xwedê re bikin, kelîmeke xêrê ji devê me derkeve em bikin, em bêjin. Ji Xwedê neveşe yanî deng diçe Xwedê Teala, Xwedê xêr û sewaba me dinivîsîne û wê xêr û sewabê ji me re mutleqa dinivîsînisîne, ew kelîmê me, ew tiştê ku em dibêjin tiştê xêrê winda nabe. Ji vî awayî ve jî tebî viya jî ji me re mizgînî ye. Wexta em lê bikin hawar dengê me çi ye di hawara me de kare were. Wexta ku em yanî haşa Rebê me yan ne ker e ku Rebê me haşa ker bana me çi bigota dengê me ne çûyê de îşê me zor bû. Yanî yekî ku meriv jê re îbadet bike û li wexta li meriv be tengî di hawara meriv de neyê û dengê meriv ne çûyê de ev ya musîbetek e. Ema elhemdullah Rebê me ne wisa ye. Rebê me dengê me dike. Em li ku bin di binê erda de bin heta dengê hereketê xwîna ku di wicûda me de diçe dengê wê jî dike. Tişkî di qelbê me re derbas be dengê wê jî dike. Yanî ji ber vî şeklê hanêkê em rehet bin, em çi bikin, çi tiştê xêrê bi zimanê xwe ewk bikin ya em gazî Rebê xwe kin dengê me diçiyê de wê di hawara me de wê were û tê. Îdî wer hasilî di vê mana hanêkê de gelek tiştê dî jî hene em zêde dirêj nekin. Tiştê ku di kitabê ilmê kelamê û eqîdê de û filan gelek tişt hene em em zêde nekevine teferruatî belkî di pêş de em hinekî li ser wa jî em bisekinin. Ama di vêga bi kurtîtî em ji hev re dibêjin. Yek sifetê Erê vî şeklê hanêkê sifetê mesela semî ev ku ana li serê disekinin sifetê semî semî mesela hinek dibêjin yanî sifetê semî xwe ne weke sifetê me insana ye. Mesela sifetê me insana Mesela em em denga dikin. Mesela em yanî tiştê ku deng be em dibihîzin. Ê ê Xwedê Teala tiştê ne deng jî be dibihîze. Yanî yanî Xwedê Teala ne weke tiştê ne deng jî be dibihîze. Mesela xwe em mesela denga nabînin. Ama Xwedê Teala tiştê ku Xweda denga jî dibîne. Yanî sewt û deng Xwedê Teala Celle Celaluhu wan jî dibîne. Îdî hereketê însana jî Xwedê Teala bi sîfetê xwe yî semî hereketê însana jî dibihîze. Yanî vî şeklê hanekê yanî em em rehet bin ev ji me re mizgîniyeke em rehet bin yanî çi tiştê di xeterê di qelbê me de jî derbas bibin tiştekî ku dilê me bixwaze zimanê me îfade neke Ew bi xwe jî Rebbê me dibihîze û dibe ku wan xwestinê me yî dilê me ku hê me bi zimanê xwe negotî tenê di dilê me re derbas dibe, Xwedê Teala Celle Celaluhu wê bi xwe jî dibihîze ve Xwedê Teala gelek cara wa tiştê dilê meriv jî tîne cî. Yanî me gelek min di heyata xwe de pir dîtiye. Mesela di heyata xwe de min pir dîtiye tiştên hene hên bi devê xwe îfade nekirî tenê di qelbê min re derbas bûye û pişt re min nihêrtiye wa Rebbê kaînatê ew tişt da me. Yanî ew tiştê min xwestî qelbê min xwestî Xwedê Teala min dîtiye ku Rebbê me mesela ew tiştê anê aniye cî û di heyata min de yanî ez belkî belkî ne yek û do û sê û belkî bi hezara tişt Ku hê min bi zimanê xwe îfade nekiriye tenê dilê min xwestiye û Rebbê kaînatê ew tiştê hanêkê daye min piştî midetekî Rebbê me mesela yanî mesela daye min. Îdî her kesî jî muheqeq mutleqa ev tiştê hanê di heyata xwe de dîtiye. Tebî ev jiya jî ji me misilmana re mizgînîke mezin e ama ji însanê asî, gunehkar, kafir re jî viya tehdîdeke mezin e. Îdî Xwedê Teala Celle Celaluhu tewfîqa me tev de ji a qencî re bide. Û ev dersa me jî li vê dirê qediya, zemanê me nema. Û Xwedê Teala ya heq û rast nîşanî me bide û me ji alîkariya Rebbê me ti carî Xwedê Teala me mehrûm neke, me ji îtaeta emrê wî dernexe. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuhu.